Belê bîner û temaşevanê qenatê hunerê zelal. Em gihane digel we de û xeleke nû ji bernameyê dîrok. Hêviya me ji Xwedê ew e em karibin xizmeta hewê dihêja bikin. Xeleka me vê carê li gundê Heyalê ye. Ka digel me de bîner bin damûn bi hev re li gundê Heyalê temaşe bikin. Pêşê xweşma û bînerên me re bide naskirin heke zehmet. Ji Derwêş Elî Heyalî. Ser çava. Ji me re qala dîrokê bike, tiştî ke be. Qala çi ke be? Na cohtê berê maye û na berpezê berê maye û na weke xêr û xweşiya berê maye. Ma çend temam hemû belayîne her ro her ro xanekî xeratkin û yekî avadkin derekîne xweşeke pişirîn û hin nema. Yanî ev gund te nayê te bîra ji kengî ve hatiye avakirin? Xwedî me xwe me wî sê cara ava kirî û em wî rast Ay xwedî ji te min diya. Ên hebûn, ên ewal hebûn, çarşem bû, çarşema serê salê. Li van kera siwarit bûn û çûne çûne ên ewalê çûne hetanî Sikênî û Sikênî ve deriyan hatine bêdin deqa deriyan. Sîbaqê kirin. Sîbaqa kera. Ew henekê wan bû. Ew henekê wan bû. Çi heneke wî wextî te tê bîra çi tiştî bû? Henekê wextî Yani lûba lîskê di wextî. Henekê weka nuha nebûn ew wî wextî çi çan bû. Kaxet hene kaxet hene wî wextî çi tiştî bû? Wî wextî çi tû çan bû. Ew çi bû ew çi tiştî bû? Serasî bûn. Karî ji me re henekê qala wan bike ew çi tişt bûn? Ew dar bûn û veca weka cê xwe bikê şedid kirin. Belê. Û veca gutê xwe çengî dadanine nêv de yekî dadanine nêv heçê ew gut firandbaye. Wî dibir, wî darê dî dibir. Ka diye te pê vê re gotî ew çi tişt bû? Serasî bû, yekê li biyalî siwar bû, yekê li biyalî siwar bû, jî ew jî nîrekî bû, çeqeranî ew wisa tê da danî. Belê. Û yekî. Xwe bû wan leyska leyzî bû. A yekî yekî xwe bilind kir û yek rast bû, yek dat hat. Belê. Ev serasî ha wan. Binî hingê xweştir bûya niha? Xwedî hingê her her tiştekî li wextê wî. Niha Niha wî wextê razî nabin. Dilê we mertehtir bû wextî? Hingê mertehtir bû. Bes çê muşkila xelkê hingê xelkî birçî bû. Ne weke niha bû, belengazî bû. Kêrtê hineka jî heka misilin îbarî nanekî wan heva sibehî nebû. Heka kêfa şebabekî ji keçikê re hatibe, çi diyarî dayê, çi tişt bû, diyarê di wan çi bû? Kêfa xwe tu leba daweta ji xwe re weke kene destê xwe dîlanê û. Em bînî niha tişta dinê ku do diyariya wan hingê çi danê ku diyarê wan. Çefîka ku danê ku do gorek wê dabene ku do em tiştê wisa bû. Ne weke niha wê hemû weke sawiran bano hemû bi tesbîra û tişta wan bû. Nebû. Yanî ew diyariyê wan ew bû. Ha. Dara gahjbane ku do. Çûna dara wan civanê wan ku yek do dîtin. Ne weke niha li ba hefla bû. Na, ne ba hefla. Yana gundekî agayekî halxweş va girtê dolo zirna anîbane ya girtê 20 mala 30 malî dawet kirbane dolo zirne jî nanîba. Jî nedihatin weke şabaşê wan û şabaşa filanî dan û Çûna kevanoka diya min çûna kevanoka min bir var biya ev der weke bîbûn min çûna Li vê heyalê. Li vê heyalê bîbûn. Ava zah bû, bî zah bû, şiklê dara hebûn. Diya îbarî wê gotana û gotana ez li bin dara filanî didim û darê xwe re hecî zaba hecî tu ke haza çû xwe berdanê. Sê bibe xwe kuştin hatin ba. Berê xelk ne weka nuha şareza bû nuha. Hineka 400 500 pezî wan bûn nizanin heta bi doşekeka xwe çê bikin û huriyet xwe biginê û ser bin. Wê pelasek çê kiribane ailetekî saxî bê wê pelasê bi ser xwe de kiribane nîvî û nîvî xwe kiribane xwe meîşeta wan nizanin xwe re çê ya wan îsa wê bi dest çê kiribane wile hingê wî baş xwe bû. Hineka zendik çê dikirin, hineka bermil çê dikirin, hineka halek çê dikirin. Zêrik çêkirin, hicale çêkirin, tiştê wisa. Ew ew çi kar wan kirin û tiştê çêkirin ew? Ew zan ku ber milk û xalet û birnet û yurtê xwe bû. Yurtê kera bû, ne weke niha karakterê wê dinya hemû daba ber xwe cuh kiriba. Wê çûba têra xwe cuh kiriba. Wê ca heneka pa berî ma, wextê berî ma heneka bi kimat çay. Wê got va hewce dikim filanî çay. Wê ca em gaş nêtê li wextê ma em teneka bi tixara heneka li xwe re hatî werî. Wê ca niha bûye karakter. Ya karê dinyayê hemû biçînê ma. Gelek memnûn ji te ma. Serçava. Belê bîner û temaşevanê têja. Vê gavê em hatina mala Mam Şemo. Em ê çend pirsiyaraş her du mama kin li gel me de bîner bin. Çaxa te bixêr mam? Serçava, ez ji Rebî. Xwe ji me û bînerê di me re bide naskirin. Ez Şemo Qasim Miranî. Serçava. Serê sax. Te kevniya vî gundî tê bîra ji me re ser ji kengê ve hatiye avakirin û gund ji kengê ve heye? Xwedê bira berî miceha em li vî gundî. Belê. Min dî me vî gundî bûn, av dihat û bêr vî gundî hebûn û dar hebûn, leglek dihatine ser van dara, çûk dihatê. Ev gund hemû ava bû. Emir hat ba Sedam Hisên em hemû lê kom kirin kirine micem. Em kirine micem, em şandine micemê. Hatin malên me sefera xera kirê em ji heyalê kirine sîba Şêx Xidirê. Em li wê dirê man em çêkên nik salî li wê dirê de man. Tu li tu li vê dirê ji dayik bûyî, tu li vê dirê Na wele bira sikê nî. Belê. Emrê te çend e? Emrê min dor 57 salan. Emir dirêj bî inşallah. Ev gund çend mal tê de hene? Yanî berî vê fermana a 2004 çend mal tê de hebûn? Berî micem'a ya piştî micem'a? Berî micem'a çend mal vir de hebûn? Xwedê berî micem'a bawer bika qet neketî de bû nizanim pêsin mal bû mice heyala mezin bû. Belê. Ay xwedê ba pêsin malekî tê de hebû pêsin şeşirekî li heyalê de. Belê. Heyal du qisim bû. Qismek jî bi gotinê silo qismek bi gotinê şahî bavî. Hingê çend heyalî hemû li vir de bû. Belê. Berê heyalî û qîranî hemû berê skênî bû. Li ber dergeliyê nû gelê dî geliyê Hesarî. Hemû geliyê Hesarî de bûn. Derê gelî de bûn. Hingê sîmal bû. Ez wî hat sîmalî hîç nehat hatine vê derê wê derê bûne gelek. Nîvî jî hate heyalê û nîvî skênî man. Li skêniyê jî ê Mehmet çûne aliyê jîrî ê Hegreşî aliyê jorî man. Karê we wî wextî çi tişt bû yanî we çi kar dikir? Xwedê karê wextî pez bûn û rez bûn û dirûn bûn. Min dî me dirûn dikir bi dest û qeynaxa em Te xwe şixulê dirûnê kiriya? Ay Xwedê min şixulê dirûnê kiriya, min şixulê reza kiriya, min şixulê dirûnê dikir. Em çûne dirûnê dest û qeynax me xwe re dirê, em çûn me genim û cehê çinî. Û piştî me ew kir min hane me ji xwe re dikire melwa. Melû me dikêşan, me tanîne mal, me dikire bîdere. Me li bîdera cercer danî hineka, hena ker lê kom dikirin, girê dan, gêre dikirin, hemû gêre dikirin. Hineka bi cencerê min dît li ser cencerê siwar bû, darek li Cencere çi tişt bû? Cencera hêsinek bû û hoka defka pîve bû, hûr dikir. Ew dest çê dikirin? Ew dest çê dikirin, ji dewleta ke dihat û me dît hat, min lî siwar bû, li ser cencerê dora a komê ve zîvirî me hemû hûr dikir. Piştî me hûr dikir, Hatin ev çarguha davine ber me. Piştî ku davine ber me kamil bû, hûr bû, navê min jî weke weke dîran e. Milhîb. Milhîbê dîran. Milhîbê dîran, genim û ceh ji xwe re birine mal û wadî katanî heywanatê xwe re. Ker bûn, pez bûn û qantir bûn, me ev dîtin hingê. Ev bira qeydanîya wê. Şêxxweşkê di wî wextî pê leyskê di wî wextî çi tişt bûn yanî şêxxweş Xwedê bira em çûna bayê ku do me gustî li kir kirin. Ama salfit gotin û gustî bû. Salfa dema dikarî bêj tiştekî wî got. Xwedê bira salfa nizanim. Bira salf me re gotin çûna bala ta ew meseka me erd çûna ba ciwamêra. Xwedê bira salf me re gotin û kam sîpa gelek wana me û keçika gustî li kir kir. Heta şêfa me xwedê qeda. Lê ez zanim dî em çûne gêrê ên me gê gaz nebû. Gaz nebû. Tenûrê di gazê jî nebû. Ev hêsin nebû. Tiştê te herî muhim mala te de hêsinê mala te de kulingek bû bivire bû. Ev hêsin netî nebû. Em çûne dara bavê min çûye dara rehmetê bavê min rehmet min dê wehma ê te wedare jî ez çûye dara dar tanî ez qelişandin li ber rojê da tanî hişkir kirê tanî el mal Ez kena ber dîwarekî heta hişk bû ziftanî, tanî, me şewtan em wan heta ziftanê me qediyan me wan dara sofe û gazê wan nebûn min li ber agirê dara. Xweşiya hingê henekê di wî wextî wekê çûna ba daweta bû cemayê bûn çilo bû? De Xwedê bira xweşiya hingê min dît bûk tanî wê Xwedê xêliya sorek sêrî de bû û ez birin hespat kirin girekî li gêrê bû gonê girê bûka. Li pisê ê zava çi tişt bû a bûkê xêliya sor û kirasê spî. Xwedê zava jî kirasê spî bû ew xêliya sor bû û hingê nam gotin qemîskê ê bi dam û ew ew xwe dikirin. Bira Xwedê ew xêliya wan wa bûkê ew a mêrik a bû û çarox dikirin li gel xwe. Xwe birine li hespekê siwar dikirin, birine girê bûka. Çarox çi tişt bûn, çi çê dikirin? Şekar bûn, me wan dikirin û gonê çarox dirwan bi. Wan çê dikirin? Wan çê dikirin. Bi çi tiştî bûn? Bi bi xwe de nizanim. Gonê çarox in. Belê. Tanî û dikirin û mêr jî guçik bûn. Mesela ne weke ne qerasê wan bûn, guçikê wan bûn. Tavê ne dira xwe û jinê guçik bûn, mêrê guçik bûn. Mêrê bi zewûn bû, jinê bi zewûn bû. Hingê jineke bê zewûn qerasekê weke vê niha hûn dibînin. Kerasê kurt û kerasê teng nebû berî. Hemû kerasê fire bûn û guçik bûn û jina ka mesel du zaro baniya na yek baniya memnû be xêlîkî be ev kim bû. Û mêr kimekî kulavî li serê mêr de bû. Mêrî kim bû û jine kim bû. Ew kimê ê kulavî dikirîn ji dikana ya çi dikir çilo? Na bira me kulavî ez li va berxal birên û sawin bû sawinê ê ê. Ê kezwanî bû, pî kutan û pî ût kirin, kulav çêt kirin, kirine serê xwe de û kimkên kulavî jî hebûn, gonê kimkên kulavî bin destmala de. Belê. Bira ew bû. Ê şebabê di wî wextî libsê wanî çilo bû, çi tiştî bi wanî? Xwedê ew jî ew metel ne bi kim bûn, ew jî tiştê ê berê lî bû, tedê metel ê berê. Çakêtekî lî bû, çak gonê çakêtê metel hingê me digote qutik, me nedigot çakêt, me digot qutik, qutikê nê pemûyê xwe dikirin. Belê. Û xwe hineka hûn ê de ji eyarî berxa ez gotinê bi dam. Sîfa ew xwe dikirin û tiştê wan bijûn tu hewl gone hewraniya hewranî çox kirî. Ser çoxê dikin hewranî bûn sîpa û ew. Kala mêr kurk û şal bû. Sîpa hewranî xwe dikirin. Te tê bîra daweta xwe. Hay vay do. Daka zarwa sax e? Ha. Emir dirêj be îşelah. Çend zarok te hene? Çar tune. Xwedê bike sax bin. Dikarî hinek ji me re bike qala daweta xwe. Çilo bû daweta te dûrû nebû? Te revan, te xwest? Xwedê bira me xwest. Bavê min wan ço. Dawet çilo bû? Bîlan û hebû? Ay yo Xwedê bîlan hebû. Li ber çi bû ji me re bike qal. Xwedê daxwê li wez ma hingê Amir min mezin bû, zar û hate mala me, hat li ser tenekekî rûnişt û li tembûrê da zara wan hingê daxîl Osmanî kiçik bû hate mala me, li sîpare li tembûrê da û dûrî gotin û wan ji xwe re dîlan. Belê. Nextê wextî çend bû? Çend didan? Xwedê me pê me pê da, nizanim nextê min bû me pê da. Belê. Em ê çine ba vî mamê dî û em ê vegerina ka tiştekî çima re bêjî. Çaxa te xêr man. Ser çaxa xêr Osman. Xweş me û bînerê di me re bide naskirin te zehmet. Hesen Yusuf ji gundê Herarê. Ser çaxa. Çavê te sax be zehmet mame. Yanî bak bav bapîra wan rûniştîn galgala wan. Ê bavê bavê bapîrên me xwedê tiştê ji me re gotîn tişt gelek gotîne. Ser hatî wekê civata lêk rûniştin çê xweşka wan kale mêrekî dikire galeka û hema guhdarî dike. Cemaetê me nas dike. Zembelek digot. Li çiyayê Şingalê mêrekî newîna darî bî jî zimberê. Belê. Mitir ba zirne ji ber betal. Ber vî Şêx Evdilqadirî ji êdberê gêçek kuta. Heta niha metxera gêçê li ber Şêx Evdilqadir heye. Di şewitandin tê de û dikuta. Ji wan re li zemberê de wan. Ew gêçê çi re wisa kirin? Ji li bixandina qibê ciwanik kirin. Yên ba me ciwanik kirin ji ciwankirina qibê. Hingê wisa bû bes em negeşine hingê. Lê wan ji me re va gotin. Rastî me xwe nedî wextê te gêç û ew dikutan. Bes ji me re gotin. Bi Xwedê Dawet na ê de qîraniya heta niha ba ka te ka mesela te nas bikira te qal bikira wê gotvana kirtekî ji wê xurttir nîne zemberê wan e. Dawetê xelkê Saxa na wala ser te Xwedê birehmîne. Rehmanî. Ji me re stranekê tu nikarî bêjî tembûrê. Ez karim tî saxî bes Xwedê min ji mêj negotiye bi rastê Xwedê. Çi strane tê bêjî? Açîka min got tembûrê êka zanibê şiar bê fî. Rast e. Belê. Bahor keşmêj min negote ji ber miliya wan rastî Destê te sax be. Vî mamî got berî em teswîr kin got heke me emrê xwe mezin kir yek me radî nabe ne? Belê belê. Bira me navê xwe mezin bikin. Ke me xwe mezin kir vî fedwa kireka yek nama de nabe. Xesar me dûsa. Yani te vê yeke dî bînin ber te heye. Xwedê ma Xwedê te hela mitaj bî. Bana. Barkê mam yekê bînin. Xwedê pa qismet. Ha. Ne maşallah xwe. Belê. Emir dirêj bin. Xwedê min dî min dî me kiçko bûm me serasîqê. Serasîqê hingê dare bû Ehmedê bavê me çêd kir û fehmit kirê gûmit kirê tê min zaro bûm me serasîqê. Tiştê berê birayê wisa bû. Min dî şekir nebû gûniyê şekir nebûn serî bû. Seriyê şekir me re tahatên Kaxeta heşîne lê werdayî bû berabera dirîjî dibû. Serê şekir dane me dikirine qiltek û qiltka dane me me çayê dixwar. Şoxlê ê jina çi bû? Xêr şoxlê malê. Şoxlê jina li werîseke dibirin û çûna qirş, qirş kom dikirin reşik bû, xirnû bû, el pişta xwe dikirin tanîne mal, hingê min kuyîn bû, tanîne cî me re dikirin, cî pê re dikirin, ji ber kebanan gele barî ve û me da ritûb cî nehata. Cî cî pê wan dikirin ke şil bû tavîtin çûna ne qirşî ditan. Nan dipatin. Şoxlê mal dikirin. Şoştin bû. Hingê ne qesala bû ne tiştê wisa nebû. Testeka wan bû cilkê xwe destê de şoştin. Wan testê xwe nedana cînara. Ma cînar mirovê wan ba ya cînar ji maleke qenc ba. Yekî testa xwe neda yekî. Yekî cilkê xwe nedane yekî. Niha te bijî ka cilkê te bijî ka cilkê te. Hûn ceka li bû do cekê yek dor xwe dikin. Hingê êzdayî hebû naweke nehebû. Êzdayî hingê bi heza bû. Êka te zanîba mesela ji maleke qenca tê cilkê xwe dabanê, tê testa xwe dabayê. Êka te gotiba Xwedê mal ne qenca bata bata ka testê te te got birê te got testa xwe nadim tu neyê qencî. Te cilkê xwe nedanê te. Rê de te nedanê te wan zanî ew nedane cilkê do. Heke wî wextî heke wî wextî kêfa a a yekî a şebabekî wextî îşkeçke re hat be. Çi diyarî danê, diyariyê wan çi bûn? Çi hediye kir dayê tê? Miremengê destmalkeka dest û çava danê tê, gustîlkeke danê tê, tiştê berê ev bû. Bira ku kêfan jê re bihata, ev Xwedê ji vê derê, ji vê heyalê, ev wî Xwedê çûna barê û çûna kora simoqê, çûna ber simoqiya, kora sîpe çûna ba wan. Şêxxweşka û bagalekarî ber keçika wan ji vir çûne wir xwedî nû dane vê dir. Yanî ji gund çûne gund ji ber keçika. Ay yo xwedê ji gundekî çûne gundekî çûne ba keçika wan û vêya hingê niha dibîjin pez nêqence. Hingê heçê xweşbîneke wê haba digotin xweyî pez bû digotin ku pispore pisporê berxa mîhaya da heçê mal ba keçika ewil birin. Ê rût ba gotin ê rûtî melkemot e. Melkemot mesela mane tiştekî wî nîne. Digot ê rût wisa. Ê mala ba hingê mîl xwe dizewicî. Niha jî ne wisa ye. Newyo xwe de niha yekî ke tiştekî nebê ser erdê xwe de nebê ew ê bijîn rizqa wê ba. Ew niha bijîn bijîn rizqa hingê hingê mal bû û birayê min neqtê hingê biha bû. Kîs bû berteref bûn birayê min ev wisa bû. Niya niha kaça te yekê revîne yekê xwişka te ba tu najî nakî. Hingê tiştê wisa nebû ma batene malê Dawanê tê tiştê wisa nebû qe niha. Çi peyvê gotine gote yanî heke te çi baş xwe re gotbe eke çi kêm wextî. Weke te daga zarwa Bira xwestin bû heke xwestin bû. Ay ku bira xwestin bû tu ra bar kêfa lê me jê re da. Ew hingê kêf e ser kêfa î bişira min ser kêf û ser mehbê ye. Tiştê ney mehbê ney kêfê bê ke zilama çi kir her zilamê jêk sil bî. Eke kêf bê zilam jêk sil nabî. Bira min ser kêfê ye. Hemû kêf û mehb e. Mam em ê xatira xwe ji we xwazin em gelek memnûn in ji we. Wey serçava wê derê heta ber û serçava hatî. Ser û çav sax bin em ê dirêj bîn. Sax bin bira. Belê bîner û temaşevanê qenatê Hunerê Zelal. Em gihane dawiya xeleka xwe vê carê ji bernamê Dîrok li gundê Xeyalê. Heta hûn û xeleke dî û cihekî dî bimînin xêr û xweşî.